Moreover, I've made it clear that we will hunt down Di çarçoveya stratejîya welatê xwe de ji bo jinavbirina rêxistina Dewleta Îslamî ya Radîkal Daeş, Serokê Amerîkayê Barack Obama ragihand ku dê welatê wî operasyonên asmanî li dijî çeper û pêgehên Daişê li nava xaka Sûriyê encam bide. Ji dema destpêkirina krîza Sûriyê de di 15 adara sala 2011 de Amerîka tu operasyonek li wî welatî encam nedaye lê 2 Eylûnê bo cara yekem Barack Obama ragihand ku dê welatê wî pêgeh û çeperên Daişê li wî welatî topbaran bike. Hevdemî birêveçûna operasyonên ku li dijî Daişê li Iraqê. Ji ber ku Amerîka jî biriya hêzên xwe yên bejayî robribûna Daişê nabe û tenê dê operasyonên asmanî encam bide. Obama daxwaz ji Kongresê kir ku qasî $500 milyon xerc bike ji bo amadekirina grûpên şervan yên opozisyona lîberal li Sûriyê. Da ku karibin robribûna Daişê li wî welatî bibin. Li gorî ajansa Reutersê berpirsên Amerîkî yên pilebilind ragihandin ku dê Erebistana Siûdiyê mêvandariya şandeke Amerîkî bike bi mebesta perwerde û çekdarkirina şervanên opozisyona lîberal ya Sûriyê lê çûna wê şandê girêdayî rezamendiya Kongresa Amerîkî li ser xerckirina wê $500 milyon ye. Ev biryara Amerîkayê derbarê krîza Sûriyê de piştî wê yekê tê ku berî çend rojan di peywendiyeke telefonî de Şahê Siûdiyê Abdullah Kurê Abdulezîz daxwaz ji Serokê Amerîka Barack Obama kiribû ku îdareya wî gavên cidî bavêjin ji bo bidawîanîna krîza Sûriyê. Hevdemî perwerde û çekdarkirinê dê Amerîka duwarê pêşkêşkirina zanyariyan û alîkariyên mirovî de ji şervanên opozisyona Sûriyê hevkar be. Ji aliyê xwe ve hevpeymaniya niştimanî ya opozisyona Sûriyê di daxuyaniyekê de pêşwazî li plana Barack Obama li dijî Daişê kir û daxwaz ji Kongresa wî welatî kir ku di zûtirîn dem de rezamendî li ser xerckirina wan pereyên pêwîst ji bo perwerde û çekdarkirina şervanên opozisyona Sûriyê bide. Di dawiya meha borî de Wezareta Bergirî ya Amerîka ragihand ku hêzeke ji komandos biriya balafireke leşkerî di çend mehên borî de daketin li ser axa Sûriyê ji bo mebesta rêzgarkirina çend dîlgirtiyên Amerîkî li cem Daişê lê hewla wan bi ser neket duê demê de jî şer di navbera wan û Daişê de derket û leşkerek Amerîkî jî birîndar bû. Li gorî rewangeha Sûrî ya mafên mirovan piştî ku Daişê di nîsana sala borî de dest danî li ser parêzgeha Reqayê bi temamî niha ji sedî 35 ji xaka Sûriyê di destê çekdarên rêxistina nav borî de ye di nav de çendîn navçeyên Rojavayê Kurdistanê jî hene. Ji aliyekî din ajansa fermî ya rejîma Sûriyê Sana derbarê biryara Amerîka bo şerê li dijî Daişê ragihand ku siyaseta dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê piştevaniya terorê dike û nahêle krîza Sûriyê biriyên siyasî were çareserkirin. Ajansa fermî ya rejîma Sûriyê di daxuyaniyekê ragihand ku Amerîka ji aliyê xwe ve daxwaza çareseriyeke siyasî ji krîza Sûriyê re red dike û ji aliyekî din biryar dide ku çek û pereyan bide terîristan. Barack Obama diyar kir ku şerê li dijî Daişê de nikarin bi Beşar el Esed bawer bikin û ragihand li şûna rejîma Esed dê bi hêzên opozisyona Sûriyê re kar bikin û piştgiriyê bidin wan. Vê yekê hişt ku rejîma Beşar el Esed biriya ajansa xwe ya fermî êrişî siyaseta Amerîkayê bike û bêje ku Washington di nava siyaset û helwestên xwe de yên pirnakok diyar bike ku naxwazin şerê terorîstan bikin. Herwiha biryara îro Wezîrê Derveyê Amerîkayê John Kerry li gel Tirkiye û çend welatên Erebî li Erebistana Siûdiyê ji bo mebesta dîtina riyên robribûna Daişê bicive.